Di mijareke din de ji bo parastina jin di civakê de, Mala Jin, Edaleta Jin û Rêxistina Sara panêlek li Hola Nêrgiz ya li bajarê Qamişlo li dar xist. Panêl bi beşdariya Meclisa Malbatê Şehîdan, Kongra Star, Mala Jin, Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Jin, sazî û dezgehên jin hat sazkirin. Panêl bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre derbarê kiryarên derheqê jinan de û Kar û xebatên mala jin yên ji bo parastina jinan hat nîqaşkirin. Hat gotin ku jin stûnên bingehîn yên civakan in. Ji bo parastina jinan di civakê de divê asta tekoşînê bilindtir bibe. Di dawiya panêlê de an jî di dawiyê de panêl bi encamnameyekê bi dawî bû. Wek mala jin em pê rabûne ser sê mihwerayê ji xwe mihwerê yekî mala jin pê radibe ser kar û xebatê mala jin zehmetiyê ku malê jin Veqa sala hejmarê dawê ku hatine cem e ji xwe ser yanî bêtirî xwe çi pirsgirêk ku bêtir tên mala jinê û çi pirsgirêkin hene herî giran ku tên mala jin ev mehwerê me ye wek mehwerê di dua jî wek vê munezema sara pê radibe ser kuştina jinê ser îstixlalê ser ev îbtîzaz elektronî ev jî wek mala jin pê radibe ji xwe ê mehwerê siya jî meclisa edaleta jin. Ew jî mehwerê wan a ser qanûna malbatê û ser ev kar û xebatê mehakima û niyabata û yanî li gor pirsgirêkê civakê ku tên cem wan a. Hedefa me ji vî karî yanî bi rastî em dixwazin hersî mehwer jî gelekî girîng di nav civakê de. Bandorek gelekî heyî li civakê ser heger jin hîn heta ana mafê xwe nas nake di qanûnê diçiye heger jin çilo wek mala jin bêje bê arîkar pêr ji aliyê mafê wê ji aliyê zaroka ji aliyê hedanê nefeqe ji aliyê ev jinê ku baz didin tehdîd ser watê. Jixwe wek îro em te dibînin em tevlî vê komxebata ku Munezema Sara Edaleta jin, mala jin îro dest pê kiriye ji bo ku vê fikrê vê fikrê azad nav jinê de belav bike û ji bo ku derkeve bi muxrecat na ku karibe va jina ji bin tundiyê, ji bin şidetê, ji bin îbtîzaza elektronî derxê. Bi rastî jî wek ku em dibînin wek tevgerê jin li Bakur Rojhilatê Sûrî Em gelek kar û bar ser pişt milê xwe dibînin. Ji ber serokatî wextê ku dibêje dem dema jinê ye, jin 100 salan û 100 sala jinê ye. Em dibînin ino ev bar ji me re giran e bi rastî jî gerek em vê civakê bi rê ve bibin. Ser wî esasê jî gerek em xwe bigihîn hemû jinê civakê, em hemû jinê civakê tevlî xwe bikin. Biryara ha ne gor edaleta civakê yî ji mafê Munezema Sarayê û wê biryara.